Em dê li gel Menal Mihemed Rêvebera Koç û Koçberan û bersiva qeyranan li Duhokê ji Duhokê bigirin dest. Silav û rêz birêz Menal Mihemed. Destpêkê de dixwazim bizanibim gelo metirsiya lehiyê li Duhokê heye, amadekariyê hemberî vê yekê çi ne ger bersivê di wê derbarê de ji te werbigirim. Belê şev baş bîneranên Kurdistan 24 li berî her tiştekî ez hevxemiya xwe arasteyî wan xêzanên tûşî karesata lehî û barana bûne li parêzgeha Hewlêrê em hevpişkê di xema wan în û xelkê me ye û Xwedê sebr û hedarê bidete kes û karêt wan. Li parêzgeha Duhokê wek kempêt me yên aware û penaber tê de akincî me berî nûke karê xwe yê kirî. Me gel rêveberê peywendîdar bo paqijkirina mezrîba û cihêt avê û avaroyê yê hatîne paqijkirin di harîkariya hindek rêkxirawê kar dikin di vî barî de li parêzgeha Duhokê. Belê hejmarek mezin birêz Menal yê kampên awareyan li wê derê ne ku tê gotin ku ew di wan kampan de zêdeyî wan di wan konan de dimînin ew kon mimkin e metirsî li ser hebe ku lehîye kirabe di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Belê me ev karê hebiyê encam day. Me cihên avê û avarûyê ku di ber xîveta de biçin ku ji cihê yê reîsî biçin ev hemî kareyê hatiye encam dan. Qenatê zêde jî ye ku dibêjin bo avê yê hatîne vekirin. Ev e ne ku sala êkê ye em vî karî dikin, berê ev e bo mawê çendîn salan e. Li meha neh û deh yê hemî sala em radibîn bi encamdana vî karî da ku tûşî va karesat û mezin nebî di nav kempan de. Birêz Minal her wiha îro hate ragihandin ji alî Parêzgarê Duhokê Doktor Elî Tater ve ku komîteyek ji bo piştgiriya ziyandîtiyên lêhiya Hewlêrê ku li Duhokê hatî pêkanîn heye di wê derbarê de ger tu agahdarî li ba te hebin ger werbigirim. Belê, her li dem li dest evroke cenabê parêzgarê Duhokê kesê peywendîdar bo bersivdana qeyrana yan ku karesata em agehdarkirî û dîfrasparda cenabê parêzgarê Duhokê em hazir bûn dîwana parêzgeha Duhokê û bi serperiştiya cenabê parêzgarê Duhokê kombûnek hate encamdan gel serokê belêndera gel cihên diyet peywendîdar ku em bi hemî şiyanê dixwe û bi hemî staf û karmendê kar dikin ku em biçîn gel tîmê dixwe harîkariya parêzgeha Hevlêrê dikin û em hemî di amadebaşiyê de dayne bo harîkarîkirina vê xelkê. Her wisa du lijne hatine dirustkirin bi serperiştiya cenabê parêzgarê Duhokê bo komkirina harîkariya çiyê diravî bin çi kelûpel û keriste bin Bo xelkê me yê xoştiviyê tûşî vê rîdanê û vê karesatê bûyîne li parêzgeha Hewlêrê. Û her sibehî roja şembî ev lijne dê kevne karî bo mawê heftiyekê dê em kar keyn û dê rabîn komkirina van harîkariya û dê hinêrîne parêzgeha Hewlêrê. Niha ev rewşa ku li Hewlêrê rû dayî birêz Menal bêguman metirsî Li gel me hemûya dirust kiriye ku rewş li Silêmaniyê çawa dibe, rewş li Duhokê çawa dibe. Gelo metirsî heye li Duhokê ku Xwedê nekê rewşekî nebar ya lehiyê li Duhokê pêk were di wê derbarê de tu amadekarî hene li Duhokê bi xwe jî? Belê ev tiştê lehî û baran û lafawê dibûn par û pêrar li parêzgeha Duhokê hebûn wek menteqa hişker û wek taxê serhildan tûşî zerer û ziyanê gelekê mezin bûn. Ev sale me wek parêzgeha Duhokê rêveberiyê peywendîdar amadekariyê xwe kirin. Bo vekirina çanalê çûna avê, paqijkirina manhola, yanî ev kare hate kirin ser astê parêzgehê hemiyê her wisa li îdara serbexwe Zaxo ku berî nûke qezayek bû sere parêzgeha Dihokê ve li wêrê jî me em toşî van rîdanatbûnê lafa û lehiya. Her wisa li hindek Cihên qeza Sêmêlê jî me hebûn. Bes amadekarî bû hatine kirin. Her li serê werzê zivistanê menhol hatine paqijkirin. Hindek qenat berî nûke jî me îşaret pê da ku hatine vekirin bo ku em tûşî van rûydana nebîne ve. Spasiya te dikim Birêz Menal Mihemed, Rêvebera Koç û Koçberan û bersiva qeyranan li Duhokê ji bo van agahdariyê têyî hêja. Zor spas.